Ya me neyê kî tu zimanê kurmancî şorê bikî. Erebî serî te jê kî tu nokî. Kurmancî. Em kurd in, bi kurdilixê xwe jî herin. Qebûl nakin merî ji merinê re jî qebûl nabe. Merî kur zimanê xwe yê kurmancî naterkinî. Em herim Heleb. Gî tê dane. Ku îsan hê dibê ez ji Ên Ereb im. Ew îsana li min dibê xwe. Bê ez ji Kobaniyê me. Kobaniyê mekine Ên Ereb. Merî eslê xwe di nav se salî bimînî. Eslê xwe tu wenda dikî. Tu Kurd î, dikî Kurdî jî bimirî. Me viqasa şehîd da. Me dorê teqrîben teqrîben hema nêzîkê 20,000 şehîd me kire bin erdê. Hîn jî xênce birîndar e. Birîndar ew jî qasa şehîdan in. Me çira va şehîdana kirine bin erdê? Çira va birîndarê me hene? Mana xatirî vî zimanî. Wextê ku va zimana jî neyî fermî bû, min ne gereke vê heyatê. Ez kê çi bikim? Ez dixwazim zimanê kurdî zimanekî fermî bê. Ma ku yanî ku xwendinê me û ku zimanê me yê kurmancî destûrê neda tune be ma em qebûl nakin û yanî zimanê me kurmancî ye ku hîro em kurmancî nexwînin. Ez rava erebî bixwînim ma bîna gotî em kurmanc in ku ez erebî mesela ez naxwazim. Fîrê erebî bibin mesela. Em zimanê me kurmancî em dixwazin kurmancî bixwînin. Sefê çaran me. Ez zimanê xwe yê kurdî dixwînim. Zimanê me yê kurdî xweş e û em diharine dibistanê û em erebî naxwînin, erebî hez nakin. Ez min re bêjin ez tu bi erebî bixwînî ez naxwînim ez kê bêm kurmancî ez bixwînim ez ê biterkînim. Ê me hebûna me ye. Em dixwazin bi vî zimanî pêş kevin. Seba vî zimanî me 20 hezara şehîd dane. Tedî destûrê nida dibê zimanê kurdî yê rabe ye. Lazim e ra nebe. Lazim e va zimanê me di destûrê nida were bicihkirin. Na bi zimanê me ku bêjin were ji were zimanê tirkî ye em qebûl dikin em vê qebûl nakin. Îcarê zarê me zimanê me bira bixwîne. Zimanê me bixwîne. Mane ziman ê bav û kalê me ye. Dîsa çi zimanî dikinê tîkin bes zimanê me Kê têda be em kê bi zimanê xwe zarê me bixwînin. Ku tune be no be me viqas viqas sal erê no me xizmet kiriye û sibe de jî mesela bêjin va zimana qebûl nabe em vî tiştî qebûl nakin. Dixwazin yanî di destûrê de heqê kurdan bêle bibe. Yanî wek zimanê erebî muhteref be kurd ew jî beşek ji vî dewletê ne. Lazim e zimanê wan jî binê ereban muhteref. Ziman nasnameya me ye. Zimanê me mafê me ye. Zimanê kurdî ti dewlemendî, bi tîp û wateyên xwe ji me re çîra û findî.